Bera xwe bidime cem çalakvan Rêber Fewzî de ku em bêhtir rûnehê bixine ser helmeta vegera derbderên Efrînê bo ser zêdên bav û bapîran. Kak Rêber dembaş beriya hemû tiştekî. Eger tu rûnehê bixê ser dawîn zanyariyan ku dawîn rewşa helmeta vegerê xelk di vegerê de berdewam e yan na derbderên Efrînê? Hemû şovanên hêja re hevra perîna berdewam e. Îro gelek malbat hew jî gihîştin Efrînê. Bi deha malbat ji Şehba û ji Libnanê bervî xwe dan ber Iraqê çûyî Kurmê jî gihîştin ciwarê xwe. Hev raperîna raperînê vegerandinê nasnamê Kurdî ye, vegerandinê civakê Kurdî ye, vegerandinê kombînê malbata li ser ciwarê bav û kala. Belê mamosta ev pêla vegerê bi niha dest pê dibe dibe raperînek vegerê û şiyarbînek li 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 ji Dêrîkê heya bi Efrînê çê dibe ji bo hebînê Kurdî. Fermo ke mamosta. Baş e mamosta Rêber yanî li gorî zanyariyên cem te heta weke niha ku helmeta vegerê ku te nav jî lê kir bû raperîna vegerê Ji cejna qurbanê dest pê kir, di wê demê de bû. Heta weke niha hejmara dawî ya malbatên ku divegerin, her wiha malbatên ku hîna di kampên derbderiyê de ne, li cem wan çi durist bûye, ew jî wê vegerin yan na? Wa jî hejmar niha we hanî ser ziman zêdetirî bêtirî 400 malbat e. Em ê vê hejmarê niha bêjin bêdetirî 400 malbat e. Îro dîsa veger Hebê û giştin ci warê xwe. Gundê hene Kurd tên hemû bê wê tam navî gundo jî bêjim yanî di bilbilê de ye gundî Qernê kêlekê Zarê bes ji me nayê xwestin niha ez ê wek giştî bi şewakî giştî ez ê deng kim rûyê hiro vegerandinê re milet digînê ser ciwarê xwe bes tiştekî ez dixwazim ez bêjim diyar bikim. Kombînê naka malbata li vir çêdibe. Niha li herêmê Çoykurmê çêdibe. Malbat nemo bifikirin yek herê Ewropa û yek herê deverek din niha gişt xwe bervî xwe dayî ber Çoykurmê. Ji we bi xwe got propaganda meselan PYD çêdike kî çêdike vê propaganda bi nirîndinê min ters di wan vegerî. Her çî bî raperîn. Ji pêla vegerê bî raperîn milet û piyatî ji bo çi tinêle ez bi biryarê xwe ez biryarê kesayetî ev vegerim ser ciwarê xwe. Em gî dewletek Sûrî de ne, dewletê me gî Tirka ye, ez ji vê rexî herim vê rexî. Bo çi tê rêgiriyê li min digire? Hev vê vê propaganda hêşt hûşyarî bîne di nav milet de jî çê bibe û her herê ji pêla vegerê bi raperîna vegerê bê. Baş e mamoste Rêber dixwazim tu hê bixê ser wê çendê de ew malbatin ku veger hene zêdîrî 400 malbatî heta weke niha veger heye. Dema ku divegerin mal û milkên xwe werdigirin, zeviyên xwe yê çandiniyê werdigirin, çi astengî têne pêşiya we dema ku divegerin? Mamoste rêya vegerê em divê em bi xwe gişt bizanin lê girî gelek heye. Kefenî mirinê niha malbatnê hene ez di nav jî zanim. Kefenî mirinê dikin nav tiştî xwe, cil û berkê xwe û sekê xwe ya zi dikin. Wesiyê xwe, ekê bi vegerim erebî wesiyê xwe jî ya zi dikin. Ge em mirin bin dorê zeytûnê me veşêrin. Hevno vedigerin ci warê xwe ê hiro. Hiro te re baş e vê pirsê te baş e sposê te dikim. Hiro ez dilovaniyê Xwedê rehmê Xwedê li şehîd Ridwan bê bîba kirawan ji bo malê xwe ji bo dorê xwe zeytûnê ji bo ci warê xwe ji bo rûmetê kurdî mer Xwedê rehma xwe lê kê bîba kirawan bî şehîd Xwedê dilovanî xwe lê kê. Heve kesayetê çoyî kurmênc. Vê vê kesî vedigerê bi biryarek kesayetî, zetî. Gerek em vî kesî rêzgirtinê lê bigirin. Û ez heger bangek min heye, ez dixwazim ji Encûmanî Niştimanî Kurdî wek nûnerê projeyê netewî û nûnerê Kurda Rojava bi erkê xwe rabin gi çi hevalnê xwe herin pêşwaziyê van bikin, dikin, dikin hene. Lê em dixwazin bi rengek xurtir bê û kanibin alîkariyê van bikin û kanibin dengî xwe bi rêxistinê yekîtiyê netew gînin, dakevin ji bo kanibin kêlek vê miletî biskinin. Milet rêhro kokê kurdî vedigerîne. Hev mileto cî rêzgirtinê ye û em rêzgirtinê gerek li van bigirin û em li vano xwedî derên. Wek projeyê netewî, weke ne kesê xwedonî projeyê netewî ye û vê mileto vedigerê projeyê netewî vedigerê gerek em vê miletî Em jê re bikin bi gotina navê. Û vê xelkê vedigere heval gelek hene bi erkê xwe rabîne û gelek rêxistinê sivîl ketine vê Baş e mamoste mamoste Rêber di vir de ew malbatên ku divegere divegerine ser zêdên xwe PD li aliyê dî propagandeyê dike îdia dike dibêje ew ê ku divegerine ser zêdên xwe li Efrînê ew derbider çarenivîsa kuştine revandine girtine dixwazim tu vê Rastiyê zelal bike. PYD ji ber çi vê propagandê dike û ew ê ku divegirine ser zêdên xwe, malê xwe wergirtine zeviyên xwe yê çandiniyê, çiqasî ji wan nake wergirtine yanî çûne ser malên xwe, ketine malê xwe de. Baş e, baş e, baş e, gelek ji wana vegerîn malê xwe, malê xwe jî birin, gi bi rêkê giliyaye, gi bi rêkê nasaye, gi bi çi rêkê ye vegerîn ci warê xwe û pirik ji wana jî vegerîn nav baxçenê xwe, nav zeytûnê xwe û gelek heval hene derketin ser arkê jî û ser Reklamê vê rêkandinê vê gotina kirin û hene î lîst heye î malê xwe jî wergirtî. Rûyê hero min ben min gotin kir vê propagandeyê PYDê çêdikê hûşyarbînik çêkir. Xelkê pirsiyar kir ji bo çi tê nêle vegerim ser ciwarê xwe. Em di welatkî de ne bo çi ti rêgiriyê digirê. Wek tê xiyar tiştnê din hene cem PYDê hîn ne zalal in lê Vê mileto ê ez zonim rêzgirtin li bê û vê miletî û biryarê vê miletî wî vedigerê werê girtin. Ki çi vê rexiye ki çi vê rexiye. Gelek spas ji bo çalakvan Rêber Fewzî ku tu bi min re bûyî gelek spas.